Mama, Mama, Santa, Snowy,
navê melekî taz û hev melekan e. Ev qubahanê agiya avakirinê boy wan melekan e. Daçiyê bex birazê ha wan. Bûk û zavê me be. Bûk û zavê me bigihîne mirazê xweda fergiyê xweda pêşeke we birabe yek hîsabe mal û dew û rizq û misîbin. Xwedê we êzîtiya we şermîneke. Xwedê ber dîn û dîhanetê we we şermîneke. Xwedê ber hol û erkana we we qewî xedîm bike. Mirazê me li bedenê we bike. Mirazê li me bedenê we bike. Bedenê li vê cimetê nêda vê cimetê serang.